Siba civata Komîta Nawendî ye. Ev civat jî civatekî îtiyadî ye. Çawa ji ber kongirê me destpêkê 2014 wekû biryar piştî kongir çar sala kongirê hizb çêbû kongirê dî û di wî kongirî de her tişt ewa hizb de tê ew kirin. Bes netîca wed'ê em tê re derbas bî û merahilê em tê re derbas bî û qîrana li Kurdistana Sûriyê û penaberiya xelkê me û derbederiya hevalên xelkê me di Kurdistana Sûrî de û nefîkirina gelek ji serkirdên Partî Demokratî Kurdistanê Sûriye çi li Kurdistanê çi ê derketî Tirkiye û li Ewropa û hecma DAIŞ ser minteqê û yanî eva hemî bîn sedem hinekî kongirê me hat teexîrkirin. Ji ber welê wekû par heyva pênca de civatek dîsa hat darxistin. Di wê civatê de me biryar da heta salekî em kongir tecîl bikin û piştî sala dî civata me de em biryarê bidin û çawa em ê herin kongirê xwe. Rastî ev biryar ne destê şexsekî tenê de ye, biryar wê biryara Komîta Nawendî bi siba wextê civata Komîta Nawendî çêbî wê li ser gelek beşa dan û standin çêbe, wê munaqeşe çêbe. Ji ber wed'ê Sûrî giştî û wed'ê Kurdî wekû taybet yanî. Wed'ê çi ha yek jê wed'ê rêxistinî wê baş munaqeşe ser were kirin. Wed'ê siyasî herî giring wed'ê siyasî ye niha di merhela em tê re derbas dibin were munaqeşe kirin ji ber heta niha wekû Encûmana Niştîmanî Kurdî rola me di hundirê opozisyona Sûrî de wek îtîlafê de wek ew çi rol em karin bilehîzin, gelo ka em karin berdewamiyê tê de bikin yan biryar nimeydî hebe. Teb'an ev biryar wê biryara Komîta Nawendî be. Ev xalekî sereke ye munaqeşê de danûstandinê de. Warê ragihandinê ragihandina îro tê ew kirin yanî ev wê munaqeşe were kirin. Gelek babetê dî hene wê were munaqeşekirin bes babetê herî giring rexme îro mesela mewaqifê siyasî nin û ya du em ka karin kengê kongirê xwe li dar bêxin. Ev kongir heger em derfetekî bidiyê gelo ew derfet vê civatekî firatir çêbê yan wê selahiyatê komîta nawendî bê yan em karin tehdîdekî bikin û niha heta meselen şeş heyv salik wê ew kongir were daxistin. Yanî ev mînê neqeba guftogo tundirê civatê de û ya biryara Komîta Nawendî wê ew kare biryarê bidin.